Li pêşê min spasiya we dikin heka dîm hûn li rewşê di awarte de li hazirê dibin û li rewşê lezgîn de hûn li hazirê ne min spasiya we dikin. Îro êxsîreke me hat li dema fermanê 2014 sê meha heşt ew birayê xwe ji bira xwe ketibûne û zarokê wî ketibûne destê DAIŞ. Bira û jin birayê wê bi zarok wî ve Bira û jinbirayê wê hatine kuştin û zarokê di wan hîn nexweyane. Ew li 2018 ji destê DAIŞ Qesedê xelas kiribû û hatibû malê. Li bin navê min a zima de ji ber navê mesel rewşa ewra a ewla û awarta şandine Elmanya. Ji ber ke wekîn psîkolojiya wê nebaş e û fikrê wê hate xeyirandin ji ber DAIŞê şandine Elmanya li bin navê min a zimê de. Li wê derê jî kesî xwe lê nekira xweyî. Kes nebû xwe lê bike xweyî. Li wir birbûna cihê nexweşa, birbûna cihê dîna de li wê derê elaca dîna danê tê. Ji ber wê yekê sîwana Meclisa Jinê di Êzidî xwe li wê derê lê kira xweyî û ji wî cî derê xistin û birine ba xwe fedrekê li ba wan bû demekê. Xwestin wê dixwest dîsa bê Şingal got ez çima me a Şingal. Sîwana Meclisa Jinê di Êzidî misaada wê kir û alîkariya wê kirin şandina Şingal. Wek Meclisa Jinê di Êzidî wek Tevgera Jin me jî li vê derê. Me îro teslîmî xwişka wê hate vê derê û zavayê wan hat. Me teslîmî wan kir û bi xwe re birin û çûn. Em hîviya me ji êxsîrên me heye, ji miletê me heye. Her însanek li kî derê bê li êxsîrê xwe bibiye xweyî, li zarokên xwe bibiye xweyî. Nehêlin psîkolojiya wan wiha xerab bibe û bi zehmet bikeve. Û serketin her ya miletê me ye, her a tevgera me ye û a rêxistina me ye. Ji ber ke însanê xwe li miletê xwe bike xweyî, li êxsîrê xwe bike xweyî, îşele wê serketinê bi destê xwe veyîne. Jin jiyan azadî, bijî berxwedana jinan.